Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه الله أكبر الله Belê careke din di bernama rêya heqîqetê de em li pêşberî we ne dem baş ji we re temaşevanên hêja û delal ji hemû deverên cîhanê. Xwedayê Teala me ji rêya heqîqetê dernexe înşellah. Bernama rêya heqîqetê de gelî mêvanên stûdyoyê ez ji we re jî dibêjim hûn bi xêr û selamet hatin. Careke din di bernama rêya heqîqetê de ji bona ku hûn tên tevlî rêya heqîqetê dibin, karwanê rêya heqîqetê hûn xurt dikin, hûn dibin sebebê xurtkirina wê. Mala we ava, Xwedê xêra we jî mezin bike înşallah. Navê bernama me înşallah gelekî meqbûl e. Ji Xwedê bi hêvî ne, Xwedê Teala me bike layîqê wî navî. Bername derbas bûyî de me ser nimêjê rastî du bernameyê me çêbûn em ser nimêjê çêdikin lê belê ji ber ku demê me 45 deqe 50 deqe ye zêde têra me nekir. Heftiya çûyî jî me hin tişt man me dixwest em bêjin li ser nimêjê. Pirsnê gelek balkêş ji we hatin û me jî înşallah qas qeweta xwe karîna xwe me karibê me bersiv dabê. Lê em dixwazin vê heftiyê jî car din wisa li ser vê mijara nimêjê bi rastî mijarekî gelek berfireh ye. Yanî bi di sê bernama em bêjin heqê wê nayê dayînê lê belê qas qeweta xwe em ê bikaribin hin tişta ji gelê xwe re ji temaşevanên xwe re bêjin. Îro jî ez dixwazim wisa ne bi min em dewam bikin hema ez dixwazim dîsanê hûn tevil bibin. Ez mafê axaftinê didime we kî dixwazê tiştkî bibêje derbarê mêjê de kerem kin. Xalê Mihemed dixwaze bêje kerem ke. Kerem ke mikrofonê. Li ser behsa li mêjê ku Seyda go û hevalê hêja zî ew ê seyircî zî ez dikarim viya anê bêjim ancax pak û munezeh ji temamî nuqsanî kêmasiya Xwedayê dilovan e. Wekî dinê çiqa rehberê ku heye, mexlûqatê ku heye îla kêmasiyê wî heye. Em hemd û û sîpasiyê ji Xwedayê dilovan re dikin ku pak û munezeh e ji temamî nuqsanî kêmasiya ancax nuqsanî kêmasî di wî de tune ye. Û di vê xeberdana me mijûlatiya me de vê sohbeta me de eger kêmasîkî me hebe zî em lêbûrîna xwe efiya xwe ji Xwedayê dilovan dixwazin. Çimkî me got ancax pak û munezeh ew e kêmasî di wî de tune çiqa rehbereyê em tev xwe yê kêmasiyan e. Îcar li ser nimêjê ku we qise vekir, ev limêja ku bi vî terzê ku îro em dikin, daha hezar salî zêde ye ku bi vî terzê hanê kirine û bi me dihane kirinê, limêja ku di Qur'ana pîroz û mibarek de derbas dibe, viya hanê nine. Belovacî anîne bi vî awayî çêkirine. Hedê min hine ez yekê rexne zî nakim feqet ji van seydalerê me holdarê me ez karim gazinê xwe ji wan bikim ku çima rastiyê negotine. Çima lêkolîn nekirine eslê meselê çi ye? Çima ewa li ser riya belovacî sekinîne? Ev ya karim gazinê ji wan bikim feqet kesê rexne nakim. Kîtaba Rebê Alemê ku gotiye, Estaizu billah fela texşewun nase wexşewnî wela teşteru bi ayatîllahî semenen qelîlen. Îla axirê ayet ê ku Quranê xwendine, lêkolîn kirine zanin. Sê ayet li pey hev û dû di vî heqî de derbas dibe. Di pirê ayetê dinê de jî derbas dibe. Gelo gelî seydalera holdara çima hûn ji Xweda tirsa Xweda naynin bîra xwe û ji hinkî mexlûq ku ew jî wekî we gunekar in? Çima hûn ji wan ditirsin, hûn heqîqetê naynin meydanê? Ev li mêja bi vî terzê hanê ku bi me dane kirin ji berê de û em wayê dikin dewam dikin. Ew li mêja ku Quranê de selat tê gotinê eslê mesela mena wî viya nine. Mena wê li mêjê rastî duristî ye. A ku îro bi zimanê tirkî hinkî zimanê din ê zî ku dibêjin demokrasî. A demokrasî çi tê gotinê jê re me ku rastî duristî were meydanê. Mana demokrasiyê ew e. Heta bi zimanê erebî ku dibên şerîet gelî holdara, gelî seydalera. Hema ku tişkî dibe hûn dibên ha viya înkara şerîetê kir. Em înkara şerîetê nakin bi zimanê ereba wê çaxê şerîet gotine. Hema bi zimanê îroyîn çapa dinyayê ku dibe demokrasî. Mana şerîetê jî ew e. Demokrasî, rastî duristî ye. Ev li mêja ku ena em dikin, gelo pêxemberê berê ew xwe hatin çûn, li mêj nedikirin, pir pir ji vê dewra hanê pirtir li mêj dikirin. Zekata xwe nedidan, pir pir ji vê dewrê zêdetir zekata xwe didan. Îtaa Rebê xwe nedikirin, dikirin. Dîsa zî pir zêdetir. Sebebê li mêja cim'ê, mêze di temamî pêxemberê berê de li mêja cim'ê tine bîye. Qewn dişirmîş nabin. Ya win lêkolîn nakin, li kîtaba Rebê alemê mêze nakin, we ya xwe zî ji dilê we nayê hûn rastiyê bibêjin, hûn tirsa Xweda didine alî û tirsa mexlûqê tînin meydanê. Sebebê limêja cim'ê ku nazil bû çi bû? Çima di dewra pêxemberê berê de ewqa îbabetê wan zêde bû limêja cim'ê tinê bû? Çima di dewra vî pêxemberî de heye? Ji bo ku yanê hingî ku lewmê xwe dikirin Rebê alemê got bira îbabetê te û wan weke hev û dû nebe. Çawa wekî ku Bi erebî ku dibêjin hîcret, em dibên koçberî ji Mekkê ku ji ber zalima çû Medînê, heta devê du salî temamî meyê wî rojê wî ya nikarim bibêjim, li Medînê berê xwe dida Qudsê. Berê xwe da Qudsê Şerîf. Du sala li Medînê berê xwe da Qudsê belê. Meyê wî rojê wî nabêjim dora du sala. Berê xwe da Qudsê li mêj dikir. Pekî beriya ku li Mekkê bû 13 sal Quran nazil bû berê xwe da li ku li mêj dikir. Suala min viya ye ez viya dipirsim. Saet xweş. Berê xwe da li ku li mêj dikir. Pekî ê ku li Qudsê li mêj dikirin dewra beriya wî berê xwe didan li ku? Ji ber ku ew li Medînê bû nedigihîşte Qudsê, li wê derê xelqê wê çaxê tabi'ê pêxemberê beriya wî ku li wê derê kiribûn qîble û berê xwe didanê kê ustûxariya Rebê xwe dikirin, viya zî li ser wî berê xwe dida li wê derê. Îcarê nazê xwe kirin dûrê cenabê pêxember, lewmê xwe kirin a ku doza mezinatîkî dike, doza zanayîkî dike û ew jî berê xwe dide qîlba bav û kalê me. Çi ferq nava me wî de heye? Vî nazê hanê kirin Rebê alemê loma di nava limêjê de, limêja rojê bûye herhalde ya nîvro ya esir çarqametî, di rik'etê berê berê wî li Qudsê bûye di nava limêjê de ev ayet nazil bû, Fewellî wecheke şetrel mescidil heram got berê xwe bifetilîne bide Qed nera teqellube wechike fis semai belê felenuwelliyenneke qibleten Wextê ku berê xwe fetiland wê çaxê Pêxember aleyhîsselatu weselam çi hereket bikira ê ku li pey wî bûn wan zî eynî wî hereketî dikirin. Çawa rabûna rûnişta ew zî wekî wî radibûn rûdiniştin. Wextê ku berê xwe fetilan damekê hineka pê re berê xwe li ba xist, hineka berê xwe li ba nexist. Hineka berê xwe li ba nexist. Ê ku berê xwe li ba xistin gerçek pê va bûn. Gerçek bawerî bi Xweda bi roja qiyametê û pêxember anîbûn, selat û selamê Xweda li ser bin, ê ku li ba nexistin eynî man li ser urf û adetê xwe yê berê. Belê. Loma ku ayet nazil bû dîsa zî hema xwendevan tev zanin ez ayetê neynim ser ziman, got xwezî hûn berê xwe bidine meşrîqê xwezî bidine mexrîbê. Heta tiştê ku min emrê we kiriye hûn wî emrî bi cî neynin, îhtiyacîya min bi wê rabûn û rûniştina we, bi wê îbabetê we ku navî kirine selat, kirine limêj, îhtiyacîya min pê tune ye. Ancak hûn emrê min bînin cî. Ha lewra ku vê ayetê nazil bû, Leysel birre en tuwelû wucûhekum qîbelel meşrîqî wel mexrîb îla axirê ayet. Ha lewra ku vê ayetê nazil bû. Yanê sebebê qîlbe û vegerandinê viya bû. Yanê pir e dirêj e em kurtasî diçin. Sebebê limêja cim'ê zî ku çima pêxemberê berê de cim'e tine bû, çima ji viya re cim'e emir hat kirinê. Yanê her wext, her saet Rebê alemê emir kiribû ew rêberê ku me dayiye we. Ku îro em dibin pêxember sonra den çixan kelîmekî di Quranê de Resûl Nebî ji wan re tê gotin yanê ew pêşkêşê mexlûqa rêya rastî ku dide ber mexlûqa ji riya şaşî wan vedigerîne. Sebebê vê limêja cim'ê Zî ew e ku her kes xwe yek kar û meîşet e, tu dî feqîrî hebîye, muhtacî hebîye nanê zarokê xwe. Eger di heftê de qe negêne kê zî roja cim'ê ku navî danîne roja topbûnê bi erebî cem bibin ser hevûdû, bi tirkî dibe toplum. Herî kêm ji heftê rojekî bigêne pêxember ka pêxember ji we re çi dibêje. A me ayet nazilê ser wî kiriye ew ê zî ji we re şîrove bike bibêje. Mana cim'ê vî anê ye. Belê. Mala te ava Xalê Mihemed vê derê tu xeberdana xwe tu karê paşê dewam bikî lê vê derê dixwazim vî qasê ku te gotiye ez hinkî ser şîrove bikim. Pir pir te tiştê balkêş gotin. Ez naxwazim ez em ji bayê wa bikevin. Ser vegerandina qîblê jî te got. Tiştê ku em dixwazim bi temaşevana bidime naskirin, bidime fêmkirin jî jixwe ev e. Yanî îbadetê xiristiyaniyetê em ê bêjin. Ez ê beriya dînê xiristiyaniyetê, xiristiyaniyetê beriya dînê îslamê ye. Me zê xiristiyanê ji Rûsa, ji Yunana, ji Sirpa, ji Nastûriya, Marûniya, ji Bulgariya, ji Ermeniya, Suryaniya, Keldaniya ev hemî nimêj dikin. Nimêjê dînê Xiristiyaniyetê zanê heft ferz bûn. Heft ferz bûn. Niha bawer bikî yanî ez lêkolîn dikim û keşe jî hene hevalê min ez ware dikevim têkiliyê. Bawer bikî nikarin xweş ji min re ser nimêja xwe tişkî wisa zelal bibêjin. Hingî tevlî hev e. Hingî ku tevlî hev e. Li heft ferz bûn, anîne pênc ferza, niha jî du ferza tenê dikin. Lê belê ew ferzê gelek dîsa têne kirin, rahib tenê di kilîsê de dikin. Rahib dikin. Keşe û rahib dikin. Ev ê dinê nikarin bikin. Bi demê re wa ferza êdî yanî wek mirov bêje demê berê betalî hebû, kar zêde tune bû, ji xwe re her kes betal bû, ji xwe re zikrê Xwedayê xwe dikirin. Ji bo vê em dibêjin nimêj, îbadetê nimêjê ji xwe di bernameyê berê de jî ya neya çûyî ya beriya wê de jî me got, me got nimêj Meriv nabêje ji xwe îbadet e jî. Meriv dibêje nusûk e. Nusûk mana enextar e, kilît e. Kilîta îbadet e, kilîta rastiyê ye. Nimêj tê guherandin. Pêxember aleyhîsselatu wesselam di Sahîha Buxarî de derbas dibe bila kerem kin. Temamê seydayê me ez ji we re nîşan didim. Hejmara hedîsê nayê bîra min lê di Buxarî de ye. Di behsa nimêjê de Pêxember aleyhîsselatu wesselam li Medînê nimêja nîvro esrê bi hev re kiriye û mexreb û îşa bi hev re kiriye û sibeh jî li ciyê wê. Îbarê wê yê erebî jî ev e, dibêje Salla Resûlullahî sallallahu aleyhî wesellem fil medînetî ve cema'a beyne zuhrî vel esrî vel mexrîbî vel îşaî min gayrî uzrin wela seferin wela meradin. Di bê uzr, bê mazeret, bê sefer, bê nexweşî, bê tiştekî. Îro Caferî wisa dikin. Ti ana îro ji yekî re bibêjê. Tu bêje heyra ku tu aciz bê karê te hebe ji xwe re mije xwe nîvê esê ser hev bike bêje wa vî ev bû kafir vî şertikê dînê îslamê hedimand vî xera kir. Yê bêje şertê dînê îslamê vî xera kir. Ez ji gur hedîsa pêxember dibêjim. Wê ne di fiqhê de tune. Ya fiqhê de çi zanim ka fiqhê. Me me heftê berê bernama berê de me behsa Îmamê Şafî wa Recep pirsa kiribû. Me behsa mezhebê Şafî û Malikî û Henefî Henbelî me got çi di çi zor û zehmetiyê de derbas bûne. Xwedê baweriya min nayê ku fikr û ramanê wa ên hêja hatibin gihatibine me. Gelek jê tehrîf kirine, xira kirine, ele kirine, lê jê derbas kirine. Ne suncê wan e, suncê zalim e, suncê desthilatdar e. Îro di gor mezhebê Şafîî jî dibê mexreb tu nimêja mexrebê bikî tu hewa pencerê meyzênê camiyê de ew ê ku dixwazin cimaet bikin ha. Te meyze kir derve şîpşîpa baranê ye. Baran tê yanî. Dibê tu dikarî hûn dikarin mêja xwe ya eşayê jî bikin û herin mala xwe. Eşayê newinin mêjê. Kî viya dike? Ev ya di nav civaka me de heye. Li gundekî Êlihê min salekî melatî kir, min ji ware wisa kir carekî. Min got em em viya bicer bin. Min got waya baran tê. Em ez ê îro weş mêja eşayê xilas kim. Wala keyfa cemaetê jî hat. Got mala te ava xweş bû. Yani me mêja xwe mexreb eşa ser hev kir di gund de. Ji ber ku baran hebû. Pir keyfxweş bûn gundî. Cemaeta min jî keyfa we hat. Yanî em dixwazin ne ku yanî ev mesela hani bê îhmalkirin, bê wisa bertarafkirin, bê lê belê me her tim yan dibêjin ku te ji pîvana wê zêde, te ji heqê wê zêdetir dayê êdî şor dibe. Şor dibe êdî nayê xwarinê. Heqîqeten ji xwarin ketiye yanî ev mesela nimêjê. Karê te hebe nîvro esê ser hev bike, karê te hebû derbas bû qeza jî neke. Ana pirê alima dibêjin, dibêjin gava nimêj derbas bû qeza wê tune ye. Rastî jî qeza wê tune ye. Cezayê wê jî tune ye. Bira kerem kin evê ku dibêjin cezayê nimêj heye, bira kerem kin werin em Qur'anê 6000 ayetê wê 6060 660 ev ji xwe sembolîk e, ev jî ne rast e. Ayetê wê yanî ne hewqasin lê wisa li hev anîne 6666 ayet. Bila werin em bigerin mabeyne defeteyn bila werin Qur'anê tevî vekin. Kal ku derê behsa cezayên mêjê heye. Kerem ke mikrofonê bike. Libê? Seyda belkî ji bo ku însan li mêj li wan neçe yanî ji bo ku însana ditirsînin ji bo ku însan yanî ji bo teşwîqkirina însan ji bo Mala te ava. Te pir tişkî baş got. Belkî mesele jî ev e yanî. Binêre. Binêre, ev gotina te tenê mesela nimêjê hemî derdixê holê. Îşte tiştê ku em dişawitin, em dibêjin jî ev e. Nimêj divê a ji vir derkeve werê. Gava te ji fediya kir, gava te ji tirsa kir, gava te ji razîbûna Xwedê li ser bê dibêjin qencikê Xwedê Îbrahîmê Ethem. Însanekî pir salih bûye di dîrokê de navê wî hatiye Morkirin bi qenciyê dibê gotiye, gotiye wellahî eger Xwedayê Teala qasidê xwe ji min re bişiyênê, bibêje ez ne şaş bim Îbrahîm e, belkî yanî dîrokê de ca yekî din bê wisa ca heye meriv ji bîra bike, dibê eger ku Xwedê qasidê xwe bişiyênê, bibêje ya Îbrahîm tu bi tu bi qeder bi qedera min a la yetexeyyer ew qedera min a ku nayê guherandin tu ehlê cehenemeyî min tu yanî min mohr kiriye ê te qediyaye yanî deftera te ziwa bûye û tu çi jî bikî tu venagerê tu ehlê cehenemeyî İbrahim çi dibêje zanê dibêje wellahî ez dîsa terka nimêjê nakim ez ê îbadetê wî xwedayî bikim yanî xwe jê re kêm bikim. Seyda di ez bûm şahidê mehrekî mehra ciwanekî mala bi israr wî da ew ê îllehîm gere tilmêj bikî. Û Fatiha te rast bê. Belê Fatiha û îllehîm gere tilmêj kî sozê limêjê jê sad. Dema ku piştê mehrê min jê pirsî min got Seydayê min di Ewa mehrê da vê ewê hebû te ewqasa vî însanê hanê bi îsrar, bi limêj û bi fatiha û bi eteyat û îlehim kire tilmêj te vî sozê jê send te teqez wî sozî jê send. Ji ma gola tine ye go lê ji bo me firset kiye em dibên qe nebe em belkî di vê ewê da mecbûr bikin. Em wan mecbûr bikin ke ew hatine vê dereceyê ew mecbûr in em ê ji wê firsetê bi kar bînin go yanî tine ye go yanî ez ji bo vî awayî. Îja dema ku meriv wexta ku vê mesela li mêjî jî mêze dike, gunahê wî ev qasa ye, ev qasa li agirê cehenemê de dişewite, ewa dibe, ewa dibe, ewa dibe. Ev viya jî dibin qe teşfîq e yanî bi rastî însana bi tirsê. Ne nimêj. Bi teşfîq dikin. Nimêj ne tirsê û ne teşfîqê qebûl nake. Nimêj ne tirsê ne teşfîqê qebûl nake. Yanî ma viya ji viya jê derdixe. E ne ne yanî şaş e. Ew hebe jî şaş e. Gereke a ji vir were. Ji binê dil newê. Rojkî ji ba min wisa vîdeokî ez jî şahid bûm. Min dî merivekî alimek girtiye dibêje dibêje wellahî gere te viya bersiva min bidê. Dibê çi ye? Dibê bawer bike ev 40 sala ez nimêj dikim. Bi bawer bike nimêja nimêjeka min herê îşayê ez ji bîr bikim nimêj nekim xewa min direvê ez nikar rakevim. Yanî hew qasî ji min re bûye weke edet. Wekî ew ê. Got ev 40 sal e nimêjê xwe jî ez xwe nabim. Lê got wellahî got misqalekî zerre jî feyda wê ji min re tune ye. Got tê bêjî ka ev çi mesele ye. Ya di min de qisûrek e ya di mêjê de heye. Eynî ha ji mela dipirsê. Tê viya ji min re bêje heta tu nebêje ez te bernadim. Yekî cam însankî wisa dixwaze ji xwe re bielmê. Ya got ev 40 sal e got got ez fayde jê nabînim. Got ez tamê jê nabînim. Got got ya qisûr di min de ya di mêjê de ye ji min re bêje. Camêr got ku ew ew ê ku ji te re dane zanîn, ew ê ku ji te re teelimandine nimêjê got kêmasî di wa de got mala te ava, got wela te got te dilê min rehet kir. Got qusûr di wan de ye. Xalê Mihemed gava dî got em rexne wela ez jî naxwazim rexne bikim. Lê mixabin em nika rexne nekin. Em bi gazin bila ne rexne bê, bila gazin bê. Ev ê ku dibêjin mesela Hedîsê ku wisa gerandibûn digot, Zaroka te hat heft salî emir bike, bêje nimêj bike, gava nekir, hate neh salî nekir, lê bixe. Ya tiştê wisa di heyata xwe de pêxemberê Xwedê kirine ya. Tiştê wisa heyata xwe de pêxemberê Xwedê ne dibêjê û ne dikê. Hezretê Muhemed sîstema wî, fikr û raman û mejiyê wî ji demokrasiya îro jî gelkî pêşketîtir bû. Yani demokrasiya ku îro em pas nevê didin însan bi ka çend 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 sed hezar sal e ku ev însan ser wê erdê dijî ji xwe re weke gotî berhev kiriye berhev kiriye berhev kiriye heta gihatiye vê astê hê jî demokrasiya Hezretê Muhemed ji ya îro gelkî pêştir bû. Çawa bêje zarokê xwe? Ya gava zarokê ji tirsan nimêj kir Fayda wê tune. Neh salî te lê xist. Nimêj kir. Bû 16 salî awa ser te ket. Ha? Îca tu nika lê bixê çawa çêbê? Seyda yani hinkî tişt meriv. Recep dikenê. Wisa ne wisa Recep? Meriv ew dimîne yani ela bi rastî wexta mêze dikim yani lê bê lêkolîn tiştê ku seh kirine mela jî eger 20 sal da biye mela heta îro emrî 70 sal e Hala tê di ciyê şîna de, di ciyê şahiyê de, di civîna de ji xelqê re dibe çar mezheb ehlê cenetê ne wan însanê de di dervayê mezheba de dimînin. Ji bo ku ne ça van ne sunî ne ehlê sinet û cemaetê ninin tu tişkî ji van re tine. Pekî mêrkî baş e mêrkî îranî qey faris kî kare bêje xeyrê muslim in. Qey îbadiyê van hene nizam çiyê van hene çi ye gelek însan Van însana ji temamî baweriya bi Xwedê heye, baweriya bi pêxember heye, baweriya bi Quranê heye. Ev maleyê ku hate tê di vê cimaetê hala dibê di dervayê van çar mezheba de însanê ku dervayê çar mezheba de ev algıya ev ewa hanê li ser vê civakê çê dike ê vê civakê çawa degê ji ber mala ye li ser vê civakê vê tesîrê dêle. Bawer bike, bawer bike. Çar mezhebê sinniye hene û çar yê şîiye anha aktîf, faal in. Ana di rewacê de ne. Bawer bike Şafî, Malikî, Henefî, Henbelî heq bin, bawer bike Caferî û Zeydî û Îbatî û Zahirî jî heq in. Eger ku ew neheq bin, ew jî neheq. Yani wek hev in. Ka tu ka ku derê gotiye Şafî, Malikî û Henefî, Henbelî heq in, ev ê dî neheq in. Kî gotiye? Dibêje îcmaa ummetê ye, ere Caferî min dîtine hin însanê mezhebê Caferî pir muhterem in û pir rêzkar in û pir bawermend in û oldar in. Ji ehlê sinetê jî ji suniye jî pir pir yanî weke yekê suniyê herî baş. Ê çawa tu dibêje ev mezheb batil e? Ka de çavkaniya te çi ye? Ne Quran behsa mezheba nake. Hedîsê pêxember behsa mezheba nekiriye. Mezhebê ku mirov ji xwe mezheb ne bi vî hawayî çêbûne ha. Mezheb xwe jî mijarekî bi serê xwe ye. Gelek mirov ser wê ya jî rojekî tenê tenê mezheba biaxivê. Lê me wisa li vê de her mesele hate serê. Mezheb ne ji vî hawayî re çêbûne ha. Henefî Îmamê Azam Ebu Henîfe ne, ne ku gotiye ez ê. Xebatekî kim bila xebata min bibe tabû, bila bibe partiya min. Tişkî wisa tune belê. Seyda bersivê ewekî dinê jî heye, mesela destmêja mêr û pîrekê bi terê mezhebê Henîfî de diviya da fitwa heye. Pekê yanî ev mezheb bi tenê Henîfî jê fayde dibînin yanî ev çi ye yanî ev ya qet Ne ev ev ço kete mesela mijara mezheba de Hecî kekê Hecî. Em ê pêş de ser mijara mezheba Mezheb xwe. Çimkî di limêj di vera limêjê de jî mesela sebeb ku limêj e mesela Rast e. Destê me pîreka dibe destmêjê me dişkên. Ê madem tu wisa dibêjî têkildarî nimêj e em ê vê wisa bêjin. Bawer bike ez xwe em tiştê ku niha em bêjin pêş de wextê em ser mezheb bêjin ew ê wî çaxî jî were gotin bila ez naxwazim dubaretî çêbê. Lê belê mezheb alim in, zana ne Ez bi bawerî ez dibêjim ewa ji bona niyeta xêrê ji bona qenciyê xwestine xizmetekî ji insaniyetê re bikin. Ez vêya bi bawerî dibêjim. Piştî wan re me jî qirêja desthilavdara ew ê ku aniha dînê îslamê anîne vî halî wan mezheb kirin kirin anîn weke tabûya kirine wekî pût. Welleh ji min hatiye pirsînê. Gotiye ez Henefî me, ez ez dikarim bi yekî Şafî re bizewicim. Ez Şafî me, ez dikarim bi yekî Henefî re bizewicim. Weke gotî o derece. Hewqas cehalet, hewqas nezanîn. Mezhebê Henefî Îmamê Azam Ebu Henîfe gava heftiya berê wexta ku me ser nimêjê çêkir ez bawerim ev mesele dîsa hate gotinê pir bi hedîsa emel nekiriye. Ji ber çi? Ji ber ku hedîs wî çaxî tevlê hev bû. Kesê nizanîbû rastî kîjan e, daîf kîjan e, hedîsê ku derew ser pêxember kirine kîjan e. Îmamê Azam Ebu Henîfe dijê nêzî 17 hedîsa emel kiriye. Ê dinê tev bi raya xwe. Dibe Îmamê Azam Ebû Henîfe bazirgan bû, ticar bû, ticarê qumaş bû. Wek îro kesê ku alim, oldar, zana herê bibe karmendê dewletê 5-6 hezar bistênê û pê devara xwe bike ew tune bû. Îmamê Azam di desthilatdarê hikûmdarê dewra wî dibêjî çima Îmamê Azam xistine hepsê zanê? Guwer bibe Şeyxulîslamê dewletê. Wek îro serokê Diyanetê dibêjin. Reft kir got ez nika di vê sîstemê de serokê serokatiya Diyanetê bikim. Got ez nikarim. Got hûn zalim in. Got em zalim in tu jî were bikeve vir de. Çû kete zîndanê. Bê wexta cenazeyê wî derxistine zîndanê dibêje av va derê wî reş bûbû. Pê lê jî xistibû na. Îşkence jî pê kiribûn. Yekî wey navê wî di alema Îslamê de Îmamê Ezam, Îmamê Mezin, Ebû Henîfe. Mezê zîndanê de. Di fikre tişte Îmamê Azam hawa gotiye Ebu Henîfe. Her çar mezheba jî ser wana dibêjin. Dibêjin ev gotin gotine. Ji bo pey de hesab kirine ku kes neyê wanekê tabû, wanekê pût ji xwe re. Gotine ev raya min e, ev dîtina min e, ev keda ku lêkolîna min kiriye. Lê belê eger ku we tiştekî din Delîlekî qewetlîtir ji ya min bihêztir dît, gotiye a min raje li bin guhê dîwar bixe. Bi taybet ev ser Îmamê Ezam Ebû Henîfe tê gotin. Ê wek te gotî ne meselekî piçûk e. Destmêjê de yek dibê destên jin û mêr li hev bikeve dişkê dibêje nake. Şafî dibêje naşkê. Henefî Malikî û Henbelî her sê dişkênin. Henefî dibê naşkê. Yekê Şafî dikare xwe bi vê qewlê Henefî bigire. Çima xwe negire? Ji bo çi xwe negire? Yanî çi astengiye? Piştî işte ma te Şafî dîtiye? Te Şafî dîtiye tu Şafî? Henefî nava de hene nizanim. Ya Henefî we dîtiye te bûye Henefî. Ew yekê ku tev jî te ji xwe re bihîstiye, te bihîstiye. Hineka ji te re gotiye te bihîstiye, xweş e, te pejirandiye, te kiriye. A vêya jî bibihîze û bipejirîne û bike. Gelek insana pirsiye. Wê rojê jî yekî li cîkî wisa mesele got, min jê re hinkî şîrove kir, ez naxwazim vê dê dirêj bikim ser. Me got ser mezhela mezheba hinkî berfireh e û mijarekî bi serê xwe ye. Min dît dawî de got e got hey rehme li dê û bavê te gola te ez rehet kirim. Got bi Xwedê got ez cîkî wisa de me gelek zehmet bû îşê min û destmêjê yanî got min ji ber heyata xwe dabû sto. Got êdî ez ez westiya bûm. Pirî ku ez de gere destmêja xwe bigirim û teq destê min û jina li hev diket. Wisa me jê re axivî, şîrovekî wisa bi meqûl camê pir memnûn bû. Got te wisa feydekî da min aniha ya bi vî dînî. Bi vî dînê ku em bêjin Emewiya ji xwe re çêkirî însan kirine qefesekî de fetisandine. Însan beecandine. Bi rastî gazinda me jî şewata me jî ev e. Em bêjin em bêjin va însana ji xwe re hişyar bin. Zana bin. Ew eqlê ku Xwedê daye we, ew mejiyê ku Xwedê daye we vale nedaye. Gelo ne heqaretekî mezin e? Xwedê Teala ev eqlê hewqa baş, musteqîm, ew eqlê hêja dayî însanê û bêje wela di alê dînî de nayê bikaranîn û wê derê bêxê qefesekî de û kilît kiriye û ya eqlê xwe û vîjana xwe bide pêş, bawer bikî tişta alim ji we re bibêjin tevî hûn dibînin. Tevî hûn dibîn. A mesela Xalê Mihemed însaneke ez zû ve nas dikim. Tel medresa te çû kitêbê fiqhê te xwendine Xalê Mihemed? Ez bawer nakim xwendine. Quran xwendiye û ji xwe re gor qeweta xwe gora ewa xwe cehd kiriye, cîhad kiriye. Ji xwe cîhad ew e, xebat kiriye. Ez niha wî ser gelek alima re jî dibînim. Kerem ke tu tişkî bêjî kerem ke. Te behsa kitabê fiqê kir. Merivekî nas e bi eqrebatî jî digê me genc ez ema yaşê te de belkî ji te salkî piçûktir. Carkî dicar min dî behsa îcazê kir. Ewa toplumê de Rûniştî bû. Got vî îcaze standiye nestandiye, vî Got beriya ku min îcaze nesandibû ez ewa bûm, min îcaze standiye vir de ez ewa me. Min got carkî dinê yanî ewa min lê dibûhûriye gotina min got carkî dinê nebînim tu behsa îcazê nekî. Wela te baş gotiye. Min got mana îcazê çi ye tu zanî? Sekinî bersiv neda. Ku îcaze yanê wekî rutbekî. Wî usinkî anî ziman min got hiş min destê xwe da berdevî min got perepaş xeber nede. Min got îro zarok diçine oqilê, oqil hûn tev zanin ji çi re tê gotin. Dibistan e. Wextê ku sala wan dewr dibe yanê oqil diqede tetîlê. Yaxud ege ortaokul, îlkokul diqede, çi didin wan kaxidekî didin wan dibên dîpleme. Ê zarokê okulê re dibên dîpleme. Beledî başqanî wextê ku seçimê qazemîş diçe diçe kursiyê ya miletwekîlî diçe meclisê jê re dibên mezbete. A îcarê berê bîna sîstema kuway bi miletê dahine ajotin û kirin, evê ku medresa xwendine ji wan re gotine îcaze. Navî kirine îcaze eynî firqa îcazê mezbeta miletwekîlî, beledî başqanî, dîplema sebiyê îlkokul ortaokulê jî ev tine. Her yeka navekî lê danîne. Min got yanê îcaze çi ye? Pekî min got tu dibê min ê ku îcaze da te min got kî bû? Hela wî ji ma bêje. Mezheb pir in. Ena behsa mezheba we kir em nekevin navê. Mezheb mana mezheb çi ye? Bi mana mêzekirina fikrê wî merivî, wî şexsî. Mezheb bi mana mêzekirinê. Li gora fikrê xwe ez vî hereketê hanê min seçmîş kiriye ez viya awa kî dikim. Kî bike serbest e kî neke serbest e. Mana mezheb bi viya hanê ye. Halê hazir çar mezhebê ku navê wan hene meşhûr in razîbûna Xweda li ser wan be. Rebê alemê me ji ser rêç û hêza wan jî neqetîne. Min got pekî di serî de Îmamê E'zem dîsa razîbûna Xweda li ser wî û hemiya tev be ku navê wî bi mezin hatiye gotinê. E'zem bi mana mezin demek. Yaşê wî jê dinê meztir bûye. Min got kî îcaze dayî kê? Tu dibê min îcaze sendiye. Wela bê îcaze bû. A yekê îcaze da Îmamê E'zem, Îmamê Malik, Îmamê Şafi wesaîre Îmamê dinê hemiya Henbel. Yekê îcaze da wan. Ez ji te dibim dîplema oqilê ye carkî din biko ez nebînim tu behs nekî. Çi ye filan seyda îcazelî ye li ber destê filan kesê îcaze sendiye. Wê ku îcaze dayê kê hela Tu zanî wateya wê hela çi ye? mêzeke ew li ku ye. Xalê Mihemed, yanî ez lêborîna xwe dixwazim ji wa seydayan. Seydayê me hene, hevalê me hene di vê warî de paşî belkî aciz bibin. Ez lêborîna xwe ji wa dixwazim. Bila aciz jî nebin. Ew tu zanî ji bo çi ye? Ji bona ku. Yekî wek Xalê Mihemed fikra wî ez seriya gelek wa seydaya re dibînim. Ne ku ez rûyê te de dibêjim pişte jî min zehf gotiye. Lê belê ji bo ku wê îcazetê bêjim wela Xalê ev vî îcazet nesandiye gotina te ye hewqah qîmet zana û baş bêjî ji bo na bêqîmet bikin. Bêje îcaza wî tune ye. Halbikî muhîm ne ew îcaze muhîm ku te bikaribe wî eqlê Xwedê dayî te û wê wijdana Xwedê dayî te tu wê wijdanê bi kar bênî. Kî wê wijdan û wê eqlî bi kar bênê, dikare wê tişta, wê asta mele, alim gihatiyê bigihê wê astê. Belê. Yanî ser xeberdan hate ser îcazê me awa got, mîsalê da xeta tine lewra di ayetê Quranê da zî gotiye we darebe lena meselen we darebnahu lena meselen me derbo mîsal aniye ku bikeve aqlê însana. Ev ya gotina Rebê alemê ye. Pirê cara ez waqe bûme di erebê de em diçin şoferê ku li ser dîreksiyonê ye kare helîkopterê bi ewaxe nizane heye tine ye uçaxê zî bi ewaxe. Ewqa ku zana ye ewqa ku dibên prefesor jê re. Ama navê kirine ehliyet ehliyet pê re tine ye trafîk wî diqefêle ceza dike. Ha evê ku îca eliyet zî cêba wî daye qûntaxê bidiyê kê belkî nizanibe erebe zî bişixulîne. Wisa ye. Ha eva ku me got îcaze eynî tiştekî bîna viya sîstema mexlûqa ye. Sîstema mexlûqa ye lewra ku ayeta Quranê serê sûrê Bismillahirrahmanirrahim ku dibê Ya eyyuhellezîne amenû la tuqeddîmû beyne yedeyîllahî we resûlî îla axirê ayet sozê xwe xeberdana xwe hereketê xwe nekin pêşiya ê Xweda û Resûlê Xweda. De îca rêmêzeke bi tûnî hereketê mexlûqa ê Xweda û Resûlê Xweda ji para îştine sîstema xwe ya dinyayî kirine pêş a halê me ev e. Xalê Mihemed haya te ji demê heye sohbeta te xweş e em karin sê saeta Wisa biaxivin û civata te xweş e ya we teva jî mala we ava. Dema me hindik dimênê ber bi dawî ve diçê. Niha ez dewamî vê dixwazim bêjim. Ew derxistina wê îcazê pêş ez bi xwe jî ne terefdarê wê me. Ji ber wê min bi xwe jî negirt û yanî ez naxwazim bigirim jî rastî. Mesela me jî medresa de xwend. Me li derveyê welat xwend, me li hundirê welat xwend. Feqet me ne îcaze negirt. Ez jî niha we di dirûma we de me ferqa min û we tune ye. Ji bûna wê ez dixwazim hûn jî biaxivin, hûn jî bibin. Ji ber ku hin tiştê wisa fikirinê bi qîmet û bi rûmet hene li ba we, belkî we ti car nikariye hûn xwe bigihînin cîkî bêjin. Ez wisa dibînim yanî mala we ava. Ew meleyê ku bikaribê rastiyê bibêjê, Xwe pêş ve biribê û gihatibê astekî ku fayde bidê însanê, a îcaza wî jî ser sere û ser çav e. Ew îcaze jî serê me û ser ser çavê me. Lê belê hema belaş belaş weke destûrnameyekî bêjê kerem ke xalê Mihemed eger tu biaxivî dest mîkrofonê bigire. Zemanê ve bi kurtasî Resûlê Xweda selat û selamê Xweda li ser wî û hemî Resûl û Nebîya bin. Seyda Lerholdar tev zanin û pir zî gotine topluma da ez jî hazirê wextê bûme. Ji eshabiyê xwe re gotiye hûn kî man erqedaşê min ê paşîn selam bikin. Eshabiyê gotiye ya Resûlê Xweda qey em erqedaşê te nin? Bira, birayê me gotiye ev birayê me yê pey me re werin? Bira em kurdî dibên bira erqedaş yanî bira her kes belkî nizanibe zî îro çimkî zimanê me winda kirine. Belê ê xwe me. Gotiye em birayê te nin erqedaşê te nin gotiye na hûn eshabê min in. Mana eshab çi ye? Ku dewamî wî mihafize kirine ji dişminê wî nehiştine ku dişmin zirarê bidine kê nefsa canê wî darbê lêxin filan mana eshab ew e. Pekî Resûlê Xweda temamî eshabiyê xwe da zî ji yekê re negotiye dostê min Ji Weysilqiranî re gotiye dostê min. Ev ya ji Seydala re ez dipirsim, Holda re dipirsim. Pekî Weysilqiranî yek helfkî elîf û bê xwendibû, Seydayê ku dersa wî da yek heye, hûn karin derxin meydanê ji ma? Na. Bi erebî dibê Nebiyil Umiyê, ew nebiyê Resûlê ku umî ye, yanê tehsîla wî tune, nexwendiye û bi yekê jî nedaye xwendinê. Ev ya hanê di nava Ereba de Eleyh selatu we selam ji Hezretî Mihemed pêxember re hatiye gotinê îfşa kirinê. Pekî pêxemberê beriya wî ez ji Seydale re dipirsim. Kîjin pêxember ji ma hebekî bibînin di cîkî de bibêjin ku filan kesê dersa vî pêxemberî da Hezretî Yûsif dibe, Yaqûb dibe, Silêman dibe, wesayîre Hezretî Îbrahîm dibe. Mamostê wan kî bû kî dersê da wan? Hezretî Îsa sona paşîn yanê temamî Resûla zî umî ne. Te got kîtabê fiqih îş ne îbare ser kaxid e. Ku Rebê alemê wextê di qelbê însan de nenivisîne û pê nede nîşandanê ew nava erd û ezman temamî îbare ser kaxid bi xwe nêzî awa ye. Mala te ava gelek sax bê. Ji xwe bi rastî rewşa ku em ketîn tê de jî Yanî ev rewşa xeraba ku êdî herî xeraba ku em ketî tê de hemî jî netîca encama a vê ye ku yekî îcaze standibê bila çi qasî fikra yanî şaş bê ew rast tê qebûlkirinê ew tê pejandinê yê ku îcaze nestandibê bila fikra wî wekî çiyakî jî bê bi qîmet bê û zêr bê dîsa jî qîmetê wê tune ha ev ê helwesta şaş Malik li însanê xira kiriye. Ez dewamî dibêjim gel gava derfetê axaftinê sohbetê çêbê ez dibêjim hinkî ji va mela hizrê xwe bigirin. Yanî hema nebêjin wela ev mela ye vî xwendiye. Ev xwe jî yanî ez ji we re dibêjim ez hêvî dikim ji temaşevanên xwe re yê ku li me temaşe dikin ez hêvî dikim me negotiye illeh tişta ku me gotiye rast e. Tişta ku em bibêjin û yê ku ne wek hev li bin guhê hev bikevin, nakokî bin, em bibin alîkî hinê dîn awayekî din bêjin, hûn ji xwe re bidin ber teraziya eqlê xwe, bidin ber teraziya vicdana xwe, bidin ber ema bi eqlekî selîm, bi eqlekî azad hûn dikarin vê ji hev bigirin. Ne ku hûn di bin tirsa tişkî de, di bin bandora tişkî de. Mesela dibêje evîn însanê kor dike ne? Hezkirin. Tu jekî hez bikî, şaş bê jî tu şaşiya wî nabînî. Stra şerek ya ereba jî het bêje ve eynu rida an kulli eybin kelîletun ve eynu suxtî tubdîl musawiya. Bêje çavê razîbûnê her kêmasiyê wan da dike û dibêje çavê nerazîbûnê jî kêmasiya pir dertêxê meydanê. Yanî vê derê divê meriv Bi karibê wisa bi eqlekî vekirî, bi hişekî azad, bi mejîkî rehet û bi wijdanekî azad. Eqlekî azad û wijdanekî azad. Meriv bifikirê, binêrê ez çi bêjim, êdin çi bêjê, êdin çi bêjê, tu ji xwe re ya rastî tu jê derxe. Hewce nake ez bêjim îllahî ez bêjim. Ê ez bêjim ez pê bawerim rast e. Xwedê ê ku ez bêjim ez pê teqez bawerim rast e. Lê belkî ez pêş de bibînim ku şaş e ez ez jî li xwe vegerim. Vêca ev tiştê ku em dibêjin em hêvî dikin ji temaşevanên xwe ji we ji hemû kesî bila nebêjin nebêjin qey em dibêjin îllahî wek me bizanibin bawer bikin. Em xwe pê bawer in em dibêjin lê belê hûn jî bidin ber mêzîna eqlê xwe. Gelo ev tişta ku niha rewşa hûn tê de rast e? Hûn ji halê xwe memnûn in? Eger hûn ji halê xwe memnûn in, hûn ji rewşa alema îslamê memnûn in, em şaş in. Eger hûn ne memnûn in, eger hûn ne memnûn in, ew rewşa hûn tê de şaş e, ya me jî binêrin, ka ya me jî şaş bê ne şaş bê, êdî hûn ji xwe re safî bikin. Yanî hûn ji xwe re jev derêxin. Em hêvî dikin ya me jî biceribênin. Îro tiştekî gelek gelek balkêş e gelek mirovê ya bizanibê. Li hemberî vê zihniyeta qirêja ku bûyî wekî çiya li ser alema îslamî rûniştî her timî muxalefet her timî şerê heqî û neheqî ye, şerê batil û rastiyê ye. Yê ku wê diparêzin jî hene lê belê ji ber ku hindik in dengê wan pir dernakeve. Pir pir jî hene yanî ne ku hindikê wisa dibêjê nekevin ber çava. Yê va tişta li hemberî va derketine hene. Îmamê Şafî, Îmamê Malikî, Henefî, Henbelî bi xwe li hemberî va ev sîstema ku a niha li vir e, wellahî Îmamê Henefî li vê derê bûya vê sîstema misilmanetiyê qebûl nake. Wellahî Îmamê Şafî li vê derê bê av vê sîstema anha qebûl nake. Yê ê ku li pey wî diçin, ê ku li mezhebî ne jê bêje xêra xwe dev ji vê mezhebî berdin, ew ez serê min teqand û ez aciz kirim ê bêje. Yê bijî qey min ji bona vê ev îş kiribû. Qey min ev xebat kiribû ku hûn xebatan bêne vê rewşê. Yanî wek ça tu bêjê. Ayetekî ya Quranê dibêje Xwedê Teala ji Îsa dipirsê aleyhisselam dibêje te gote însana îbadetê min bikin. Haşa dibêje ya Rabbî ji te ve melûm e. Ti bes wilo pirsekî ji min dikê. Tu bi xwe jî dizanî min negotiye piştî min ev xerifîne ji rê derketine. Çawa ez bibêjim? Evana jî eynî wisa. Xebatê ku kirine, niyetê wa ku meriv bigerê meriv niyetê wa dibînê û tiştê ku pey wa de kirine yanî eger ku wa kiribê pir gunehkar in. Eger ji bona wê kiribin ez bê tirs jî dibêjim pir gunehkar in. Welleh baweriya min aye ku wa zanebûn ev kiribê. Eger ku qesda wa niyeta wa ev tişta hanê bê ez xwe bawer nakim tişkê wisa kiribin. Ji bona başî û xweşiya însaniyetê kirin. Me wek me nava bername xwe ya berê de jî ya îro de jî got meselan me jê mijarkî pir fireh e û em hêvî dikin ku me hinkî tişt ji temaşevanê xwe re gotibin û we mêvanê hêja mala we ava bi pirs û bi şîrove û nirxandinê we jî. Em dema me ya îro jî qediya em ê xatirê xwe ji temaşevanan bixwazin heta nî bernameyê din. Belê temaşevanên hêja bernama rêya heqîqetê. Em her timî dibêjin ê ku negihane televizyonê dikarin ser rêya YouTubeê rêya heqîqetê binivîsin YouTubeê de hûn dikarin dîsa li bernameyê me temaşe bikin ê ku fewitandine negihane televizyonê. Îro jî em gihatin dawiya bernama Rêya Heqîqetê. Heta bernameyek din li benda me bin, hûn şad û bextewar bin, bimînin di xêr û xweşiyê de. Allahu Ekber Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه. الله أكبر.